Dema nirxê dolarekî gîhaşt 445 lêreyên Sûrî li bajarê Hesekê, rewşa aborî tê rawestandin û her wisa aloziya welatiyan zor dibe di kirîna pêdiviyên jiyanê. Xwedê bihabûna dolar tedayê gelekî heye. Ana îro diro digot dolar giyayî 440. Çi zibûnê dihat mejêr digot xirat tedî biha bûne vê serê yê digot do bi serekê bû îro bi serekê yê. Yani îro seyara a xirada ji mertîne a cumlê megomê xirada daxin yani her xiradek teqrîben 500 werqe heya 1000 werqe hatibû li ser çîkê. Zehmet divê em jî biha bifiroşin û bi Xwedê tedel firotname dibe em nikarin xirada bînin mehelê. Ê bi Xwedê li gor firotnê û yanî dikanê û tîcaretê hek te bi erzanî kerî û te firot dûr bihayî kerî bû xisar. Yanî tedeyê. Tedeyê ji min re tedeyê ji zibûn jî. Te tiştek bi 1000 werqê kerî. Te dûrakê sibê dolar biha bû te çû bi 1200 kerî bû xisar yanî rasmalê te wê kêm bibe. Gava nirxê lêreya Sûrî erzan dibe, tê wata bihabûna pêdiviyên jiyanê. Lewra welatî berî didin penaberiyê ji ber nikarin pêdiviyên jiyana xwe misoger bikin. Zehmetî diqede û xaseten yanî ji ê dolmend re zehmet e, ê de ê feqîr Xwedê meîn be. Û xaseten ew însanê gihîn ratib distîne ma wî 25,000 wê ji têra çi bike jê re. Yanî giş bûyî xela. Ne ferûc, ne goşt, ne hêk. Yanî xelayî. Û te û û ev zarokê biçûk heyan ha me digot çima xel derdikevin ji derve. Xel ji barî wê birevin. Yanî zehmet çêbûyî. Ne eyşeta zarokê me wek zarokê xelkê ne yanî zehmet çêbûyî. Do me çûm min got ez ê ferûcekê bikirim kîloya ferûca bi 1000 wereqî. Yanî ferûcekê tê bikire bi du kîlo du hestîne ev 2000. Ê ka însanê feqîr wê çilo biqedîne. Sefete hêka bi 1200 ne. Ka wê însanê feqîr çilo biqedîne. Tevayî xelkên bajar dizanin gûrbûna şerê li Sûriyê sedema yekemîn e ji erzanbûna lêreya Sûrî. Lê kîjan demê ev alozî wê li ser wan derbas bibe? Bersiva vê pirsê kes nizane. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.